Ev mubadera gelkî baş bû, destpêk gelkî baş bû. Ku xtê kêmanî hebin em ser wan kêmiya bisekinin a Encûmana Niştimanî. Encûmana Niştimanî di nerîna me de yanî ew dikare bêje temsîla Kurdê Sûriya dike. Ew beşekî esasî ye di wed'ê Sûriya de, di di lawiza Sûriya de û di kîşa Sûrî de wed'ekî esasî ye. Fe wextê em bi hevdu rûnên wek van civata axaftin çêbibe, em bihawirîn vana, em ser van kêmaniyê bisekinin û em wan gelkî çareser bikin çikî gelkî baş e. Taban bi tekîd wed'ê Sûrî, ezema Sûrî gelkî dirêj kir, teqrîben va bû deh sal. Fezê gelkî kêmasî çêbûn, gelek kêmanî çêbûn, gelek çêbû. Fextê gi mere vana bi hevdu rûnê û wan giştika çareser bike, ser wan bisekine yek bi yek û bi dilekî paqij û wek dibêjin şefaf yanî. Eva gelekî ez dibêjim giring e û em îstîfadeyê jê bikin. Encûman wek me got ew temsîla şe'ba ew ke Kurdê Sûriya dike çikêkî muhim eva ya xaseten ji derve û eva ya wextê gi yanî gi rok ji roja em karin bêjin wed'ê Sûriya Xwedê warê gi meselen çareser bû wê cîkê wê gelekî baş hebe. Fe ka em jî meselen sîvîl bin, mujtemaatê medenî, pizişk bin, meselen Rewşenbirî bin, evaya em dixwazin dewra me jî hebe di vê çikê de. Yani ne bes fewqet eno encûman mecmûak ji ehzaban e. Heqî encûman mecalê veke ji mujtemaatê medenî re, ji museqifîna re, rewşenbîran re, xwediyê ziman yanî wek dikare bêje haziriya xwe bike. Fe evana hinek kêmanî hene û înşallah evaya em dibêjin carek di do sê ev rojtinana wê wê li pêş xin.